Resmiye Rojava'ya Kurdistan'ı jî cuwaneke Kurd di ben davakê de bin av bû jiyana xwe ji dest da. Ji dereke Xwecihî jî rêbaz nîwzra ra gihand ku li gundewarê bajarokê Tirbesbiyê welatiyekî Kurd bi navê Elî Beşîr ku bi xwecî xelkê bajarokê girkê re gêye li bendava mizgeftê bin av bû jiyana xwe ji dest da. Di vê dema dawiyê de bûyerên bin avbûnê Rojava'ya Kurdistanê zêde bûne û gelek jî jiyana xwe ji dest didin.